Di şoreşa Sûriye ku di 15 Adara 2011 de ji dereyê destpêkirî cureke nivîsandinê li ser dîwaran belav bû ku di Rişimlê de jî rejima Esed li ser dîwaran dinivîsandin û ji wan re digotin zilamê li ser dîwaran dinivîsine an ku er-recul el-bexax. Lê li Rojavayê Kurdistanê û piştî 5 salan ji şoreşê alîgirên PYD di nîva rojê de duruşman li dijî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dinivîsin bê ku tu alî xwe nêzîkî wan bike. Ev bajarekî Sûriyê ye û ev jî şoreşgerekî Sûriyê ye duruşman li dijî serokê rejima Esed dinivîse û dibêje ji ber ku ew nikare xwe eşkere bike dev û lêvên xwe nixumandine. Lê li vir li bajarê Qamişlo di kantona Cezîrê ya PYD de alîgirên wê duruşman di nîva rojê de li ser dîwar û kolanan li dijî serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dinivîsin bê ku tu çekdarekî asayişa PYD yan jî yê rejima Esed rê li pêşiya wan bigire. Ev cih Qamişlo ye û li vir hîn peykerê malbata serokê rejima Esed li bajarê de mane. û tu kes xwenêzîkî wan nake û gelek caran çekdarên PYD ew peyker parastine. Ji bilî vî cihî beriya di rojan saziyeke ciwanan bi ser PYD ve êrişî ofîsa Rojhilatê Qamişloya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê kiribûn û li ser dîwarên wê jî nivîsandinên xirab li ser serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê nivîsandibûn. Ev çend rojin Partiya Yekîtiya Demokratîk di rêya ragihandin û saziyên xwe re êrişî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi tundî dike û Encûmena Kurdî bi xirabtirîn tûmetan tûmetbar dike.